Genim û cehên gundên Zêyn el Mubric, Umm el Hecîra, Trumpat li gundewarê bajarê Hesekê ket. Di encama wî agirî de bêhtirî 700 donimên çandiniyê hatin şewitandin û zererên madî mezin jî gehiştin cotkaran. Her roja duşemê borî agirek mezin bi zeviyên genim û cehên her du gundên Ezîziyê û Rêhaniyê li gundewarê Til Temrê yê Rojavayê Kurdistanê ketibû ku di encama wî agirî de rûbarek mezin ji zeviyên her du gundan şewitîbûn û ziyanên madî jî rû dabûn. Ku bi vî awayî di heyama heftiyekê de wate ji roja pênşema borî û ta doh duşemê bêhtirî 2000 donim yên çandiniyê li bajarê Hesekê û gundewarên wê hatine şewitandin. Li bajarê Kobanê û gundewarên wê jî ev e çend roj in agir bi zeviyên cotkarên Kurd li wê deverê ketiye. Di encama wî agirî de rûbarek mezin ji zeviyan şewitiye. Çalakvanên di nava bajarê Kobanê û gundewarên wê de dane xuya kirin ku ji rêkefta 14 vê mehê û heta niha rûbarek mezin ji zeviyên cotkarên Rojavayê Kurdistanê hatiye şewitandin. Çalakvanên di nava bajarê Kobanê û gundewarên wê de dane xuya kirin ku ji rêkefta 14 vê mehê û heta niha rûbarek mezin ji zeviyên cotkarên Kurd hatine şewitandin. Li gorî ku heman çalakvanan dane zanîn ku li gundê Mîşo derdora 60 donim şewitiye. 350 donim yên zeviyên çandiniyê li gundê Bîrzinar hatiye şewitandin. Gundê Zorimxar 200 donim şewitiye. Gundê Mereser jî 70 donim şewitiye. Gundê Derbazin bêhtirî 130 donim hatiye şewitandin. Şêx Foqanî zêdetirî 250 donim yên zeviyên çandiniyê hatiye şewitandin. Di sala borî de bêhtir ji 50,000 hektarên zeviyên çandiniyê yên cotkarên Rojavayê Kurdistanê hatine şewitandin û gujmê ziyana bi cotkaran gehiştibû 12 milyar lîreyên Sûrî. Dahatên welatiyên Rojavayê Kurdistanê ji pêdawîstiyên wan kêmtirin dema niha de jî tevgera xelkê li bazarê heye lê kirîn nîne ew jî ji ber buhabûna dolarê Amerîkî li beramberî lîreya Sûrî. Sûk birçî alem gelkî bi cwar lazim e lê نرخی دلار اف بهابونا گوهات سر للاسف تعداري سعرها بضاعات قلكي بهاي ري هي فلان هي اوها تاف دخل الفرد البيدي كيمترك قلكيش متطلبات جوار لازم. جبرو ما جي ملت قلكي عرز نكاري تشتيت خوازين نكاري بكري يعني. بزحمتي وشي هاو فهمت كانه تشتي قوتي جير معاشاتي موجود. وبضاعتي جي لازم قوتي كريم يا روجانه جو جي لازم. للاسف مقارنه ببرا نابي شبرولوجي ملت قلكي عرز وتشتا ناكري تشتا نسر كيف اخذ كري يعني. مثلا دوجي لازم نيكي دكري يعني ناكري. مثلا نل ضرورياتي قلكي بن ناكري يعني. تشتي ضروريات تانية دكري للاسف يعني. والله حركة بري يعني. بس عالم تصدمي يعني. جور حركة طبعا ما هو نيفا كجي تجارتها في ساكنية عالم كرين وفروتن تنسوق قرتيبون. أبها تأثيرك دي تركر إنه عالم تف بيسوكي جبر لازميات لوازم شحمو كثير اللازمة. ليه تصدمن بأسعارها بالبندا أسعارها جبروا له أزمة قالك هي بس كرين نوك أزمة يعني. ڕۆژانە و دۆلاری ئەمریکی ژمارەیەکەن و لە هەمبەر لێرە سووری تۆمار دەکەی. ئیرۆ لە بازاڕی ڕۆژاوای کوردستانە دۆلاری ئەمریکی بە 1880 هەتا فڕۆتن و بە 1870 دەهاتە ئەکرین. بێگومان ئەب بوهابوون دۆلاری ئەمریکی دە لە هەمبەر لێرە سووری وەکر یەک و نرخی کەلوپەلەنجی لە ڕۆژاوای کوردستانێ بلند بێ و بارگرانی لەسەر وڵاتیان دروست بێ. ji bo wê gotûbêjiyeke بهتر لەسەر ڕەوشە نەهاک ڕۆژاوای کوردستانە تێرە دەرباز دەبێ. ئەزێ برێ خبتمە جەم بەرێز فێسەڵ ناسۆ ئەندامێ کۆمیتە ناوەندیە پارتیا دەموکڕاتە کوردستان سووریا. مامۆستا فێسەڵ زێژ دیاردە شەواتە دەخلودانێ جۆتکارن ڕۆژاوای کوردستانێ دەست پێ بکەم. پار بهتر ji 50,000 هاتە شەوتاندن. ئێساش جیوا دەست پێ کردیە و خۆ دە پێوەندزانێ چ قاسۆ وێرە شەوتاندن ئەو دەدەما پێش دێ. لێ دەبە هەردوو ساڵێ داویدا دەماک و بەرێ خواردنە شەوتاندنە دەخلودان ژێدەرە ئابووریە ژێدەرە ڕزقێ وڵاتیان ڕۆژاوای کوردستانێ گەلۆ چ پیلانێک لە پشت vê هەیە حتا کوان گوتخوازن چ مەبەستاوان لەسەر عەدەیە بجی بکەن لە دژی کوردان حتا کو دەست بە شەوتاندنە دەخلودان تێکردن یان ژی وەکو کوتێ گوتن قەدا و قەدەرە. مامۆستا فێسەڵ کەرەم کە. Silav û rêz ji bo te û ji bo çi kesê ku îro li me guhdar dike. Gelek spas. Bi rastî îro tiştê ku çêdibe yan ne qederek e, dest in li pey li pey vê meseleyê hene dixwazin miletê mirov birçî bikin û bihêlin koçber bibin. Ew îro tew de ji dizanina bi deh sal e ji qeyrana Sûrî û ji krîza Sûrî çêbûye heta roja îro aramiyek çênebûye. Ew aramiya hanê dihêlê ku Wek dibêje feletanek asayîşî wana çê bibe ku mirov nikaribe bike li ser. Îro tê xwestin ji çi kesê cotkar wana bikaribe zadê xwe biparêze û bi alîkariya asayîşê îro di wextê ku dibêjin ew nûnerê miletê xwe ne li wê derê de yê îdara zatî wextê ku kesin bikaribin Îtfaiya ku tiştek çêbibe tim amade bin, hinek cê belav bikin li Tirbespiyê, li bajarê Qamişlo, li Amûdê, li Dirbêsiyê, li li Dêrikê ji ber tecrîba çû sala çû par bi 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 dehhezarê donima hate şewitandin, bi sedhezarê donima hate şewitandin. Lazim e pêwîst bû ku vê îsal jî Bikarbana îhtiyatê xwe yedekê xwe standivana bikarbin şewitandin gelek kêmtir dibe. Ji ber ev zadê hane ku tê bi du milyon însan, sê milyon însan kes îro pê jiyana xwe derbas dike yanî. Ji ber vî awayî jî îdare ew di ber de nûnere bi alîkariya kesê cotkar û karker wana kesê gundî ku bikaribin Ji va kesê ku dikare ji va kesê ku îro şewitandina zada dikin di baweriya min de armanceke wa jê heye wek destpêkê jî min got ku bikaribin vî miletî birçî bikin û bihêlin koçber bibin ew kesê ku gomaye tev îro rexnê Rexnê kîloya heke ce ye, heke genim e, heke wekî dî ye. Îro li hemberê dolar tiştekî jî nake. Bes ew kesê cotkar maye îro saleke lêviya wî ye ew tiştê ku bikaribe jiyana xwe pê derbas bike. Baş e mamoste Fêsal te destpêka gotina xwe de te got ku destên derekî dest li pişt vê diyardê hene prosa şewitandina dexlûdanê Cotkarên Rojavayê Kurdistanê bi nerîna te ew destên li pişt şewitandinê destên navxweyînê ne Rojavayê Kurdistanê yan jî planên pîlanên ji derveyê wan e û li ser erdê têne bicîkirin ji derveyê Rojavayê Kurdistanê ne hatine dariştin ew pîlan û amadekirin da ku bikaribin weke te gotî ku xelkê Rojavayê Kurdistanê bêhtir derbider bikin. Belê ez dibêjim şanê wa hene ev kesê yê ku dijminaya miletê xwe dike, dijminaya mafê miletê xwe dike. Ew kesên şanê wan di hundirûyê welatê me de hê jî hene bi gelekî jî hene. Heke cemaetê DAIŞ dibin ew kesê arîkar in bare Ew kesê wek dibêje me xêrxwaz in, ew va tiştê hanê dikin, destên mezin jî li pey we hene. Mimkun e tiştek carekî di elektrîkê de kontakekî çêbibe ew şaşîtî wek çêbibe ew mimkun e. Bes bi va misehetê mezin bê şewitandin ew destên genî û qirêj li pey meselê hene. Wek bêjim dîsa min got pêwist bû ku hemû Amade be berê wek dibêje jê re amade bane ku bikaribin ev xesareya me kêmtir bêne kirin û asayîş ew kesê paristên wana ku bikaribin destê wa bi destê hev bibe dewriyatê wa li hemû gunda li hemû cahda li hemû kolana ku hebe ku bikaribin dest deyne ser wa bigirin û bihêlin yasayî wek dibêje mafê xwe, mafê miletê me ji wan bistîne, derbasî zindanê Sûriyê Baş e mamosta Fêsal. Ew tiştên te amajên pê amaje pê kirin ne îtfaî hatine amadekirin, ne amadekariya rûbirûbûna agir têne kirin. Sala par em dibêjin îsal heta niha nêzîkî 6000 e bêhtir ji 4000 donim hatiye şewitandin. Lê weke ku şahidhal dibêjin Bêhtir xelkê sivîl wî agirî vedinirêne. Eger rewş bi vî awayî berdewam bê, sînaryoyê herî pêşbînîkirî ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê re wekû milet li ser xaka xwe û herwiha weke doz li Rojavayê Kurdistanê çi ye, sînaryo çi ye? Ê wek destpêka kerem kir te got 6000 baweriya min di wextê ku. Alîkarî navbera îdara zatî û kesê welatî û kesê cotkar wa tune bê, baweriya min de sînariya ku par çêbûye wê îsal jî çêbibe û belkî bi mesahetê meztir jî. Ew wextê ku nehatiye kirin kêmayiyekî mezin e, ew kesê ku xwe kiriye wek dibêje nûnerê vî miletiyê lazim e îhtiyatatê xwe standibana ku bikariba alîkariyek bi hev re kiribana ku bê hiştin ew şewata hene gelek kêm bibe. Ji ber ev qûtê 3 milyon, 4 milyon insan ew em dikarin tev de jî zanin Cezîre wek bi erebî tê gotin Sellet el-Ğiza Sûriye yanî 20 milyon insan hemû bi sedhezarê tonê genim û ce û va tiştê va hemû li parêzgeha bajarê Hesekê wana dihate dikete embarê Sûrî de û sawaneyê Sûrî wana de. Baş mamosta Feysel te got nava gotinê xwe de te got ku eger heye eger roj bi vî awayî berdewam bê bêhtir zevî werine şewitandin. Di vir de pirsa min ji bo çarenivîsa pêşerojê ye. Yanî ew 3 milyon Kurdê ku te behs kir, 2 milyon Kurd ku çandîn jêdere rizqê we ye. Dema ku jêderê mezdera rizqê xwe ji dest bidin, her sal were şewitandin, êdî ew jî nema diçênin. Çima tirsiyek li ser hebûna Kurda heye di vir de? Eger em vê vegirê bidin. Belê ew niha divê ji tê xwestin çi kesê siyasetmedar bê ew di warê ragihandinê de kar bike, bikar bin miletê xwe şiyar bikin û dengek bibînin ji bo bikar bin rizqê xwe biparêzin. Wekî dî heta ev nerxê ku hatiye danîn jî ew jî wekî şewitandinekî yanî wextê ku wextê dendikê wî didin û semadê didin bi dolara didin û wextê kîloya dikirin bi perê Sûrî dikirin her roje jî hûn dizanin îro perê Sûrî li hemberê dolar dikeve berî 15 roja bi 1300 400 bû îro va gihaye dor 1900 û ew nerx wî genimê wî cey wek berê ye îro bi kêmî nîv dolarî tê kirin yanî û tev wek me got êno semadê tê firotin bi dolar tê firotin ev bi xwe di şewitandineke bi rengekî dî ye yanî îro tê xwestin hemû her kes li pêşiya rola xwe wek dibêje mesûliyetê xwe li pêşiya wê temametî bisekine alîkar bin bikaribin em ev miletê gomayî ser axa xwe ser erdê xwe bibîne ji ber ev destê qirêj tê kirin ji ber ev kesê gomayê ne jî gora bin yanî jê koçber bibin her ne Tirkiye her ne Kurdistana Iraqê koçber bibin her ne Ewropa ji ber ku bajar û gund hemû vale bibin ji va kesê nexêrxwaz re ku bikaribin ew cî û warê wa bibin. Baş e mamosta Feysel dayîn pirsyar pîlanên ku li dijî gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê hatine bicîkirin bo nimûne ji navbirina sîstemê xwendinê, nebûna azadiya nerînê, yanî qedexekirina jiyana siyasî, jiyana asayî em karin bêjin ji destdan ji navbirina jêdere rizq, zîraa. Ev hemû pîlan ku li dijî Rojavayê Kurdistanê hatine bicîkirin ku têne bicîkirin berê me niha ango heta çi radeyekê çi rêjeyekê bi ser ketine di bicîkirina pîlanan de li dijî gelê Kurd Rojavayê Kurdistanê. Heta roja îro tişt heta roja îro belkî tiştekî wilo li ber çava belkî xuya jî nake bes îro em dibêjin rewşa miletê Kurd li Sûriye û parêzgeha Hesekê û va bajarê ku hebûna Kurdan zehftir tê dakil li Efrînê û li Kobanê û filan em dibêjin berê Sûriye li wek dibêje sînaryekî nû ye tê kirin ji ber îro dewletên mezin derdorê Sûriyê de planê nû ji bê danîn ku bikaribin çareseriyekî ji qeyrana Sûrî re bibînin û bibe wek cihê aramiyê heta ku nebe Sûriye nebe aramî û çareseriyek jê re neyê dîtin û ev nakokiya heye ev problemê mezin wê gelek cih hebin. Ji ber vî awayî em dibînin îro bi deh milyonê kes derdorê Sûrî de heke Kurd bin, heke Ereb bin, heke Xristiyan bin dervayê Sûrî ne ev kesê hemû jî xweyî sermiyar bûn, xweyî rol bûn derdorê Sûrî de. Îro ev kesê hanê man dervayê Sûriyê xizmeta wa dewletê dî tê kirin tê wek tiştekî wa di hundirê Sûriyê de nemaye. Ma ev qeyranê ku çêdibin wana em dibêjin belkî zanyariyê me û xwendina me tiştê ku heye em dibêjin tabiya vê sala hanê sala 21 wana de biqulbê sala 21 wa em dibêjin wê çareseriyek bê kirin û aramiyek di hundirê Sûriyê de bê danîn û wekî dî wê gelek tiştên baş bêne kirin û gelek ji miletê me jî hêvîdar in vegerin welatê xwe û axa xwe û gundê xwe. Em dibêjin wê rewşa jiyanî ji hemû miletê Sûrî re jî ez wê baweriyê dema wê xweş bê be demek dirêj jê re divê heta ku wek dibêjê demek divê ku dezgeh wana bikaribin bi rola xwe rabin. Gelek spas ji bo birêz Feysal Nehso endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku tu min re bûyî gelek spas. Berdewam Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê xwe bi nûnerê gelê Kurd li Sûriyê dizanê û Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê doza Kurdî gihandiye ser mêzên navdewletî û çi li ser astê navxweyî û li ser astê herêmî û navdewletî bê. Berdewam enekesa rişt bûye li ser proseya xwe ya neteweyî. Û hewlê ji bo helwêsta navmala Kurdî tê nedan, berdewam êrîşî Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê tê kirin. Ew jî ji ber ku Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê berjewendiyên doza Kurdî li pêşiya hemû berjewendiyekê dizane û xebatê ji bo bidestveanîna mafên Kurdî dike. Berdewam Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê xwe bi nûnerê gelê Kurd li Sûriyê dizane. Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê doza Kurdî gihandiye ser mêzên navdewletî. Çi li ser astê navxweyî û li ser astê herêmî û navdewletî be. Berdewam ENKSê riştbûn li ser proseya xwe ya netewî û tekezî li ser mafê gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê kiriye. Derbarê helwestên siyasî yên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê, berdewam ENKSê di her bûyer û mijar û pêşveçûnekê de xudan helwêst bû. Tu cara ENKSê ji helwêsta xwe poşman nebûye û tekezî li ser kiriye. Li ser astê navxweyî Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê berdewam xebat kiriye da ku rûbirûbûna leşkerî navbera birayên Kurd de dirûst nebe. Bi vê helwêstê rêgirî li bicîkirina acendeya welatên dijminên Kurdan kiriye û berdewam tenazul kiriye da ku Rojavayê Kurdistanê ji pîranên dijmin werne parastin. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê her dem destê xwe ji bo yekrêzî û yekhelwêsta aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dirêj kiriye. Tu cara Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê rêkeftin bin pê nekirine. Derbarê hebûna ENKSê di îtîrafê de, berdewam ENKSê bi eşkere dibêje ku cihên wan yên rast di îtîrafê de ye. Amerîka hebûna Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di îtîrafê de bi pêngaveke erênî dizane. Tevî xebata zelala Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê berdewam şerê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ji aliyê dezgehên medyayî ve têre kirin û nûçeyan berûva jî terceme dikin da ku nûçeyê li dijî Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê bi kar bînin ku jêderên wan nûçeyên dezgehên ragihandinê yên ku şerê ENKSê dikin tu rewatiyek ji wan re nîne. Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser vê mijarê di birê xwe cem birêz Newaf Reşîd endamê Nûneretiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê. Birêz Newaf dembaş tu bi xêr hatî. Demeke dirêj e me mêvan li stûdyoyê mêvandariya wan nekirî ji wê korona yekem mêvanî piştî korona. Tu bi xêr hatî berî hemû tiştî. Mamoste Newaf Ji ber çi berdewam ENKSê şerê wê tê kirin, êrîşî wê tê kirin? Yanî her pêngavek ku dizanibê ji bo doza Kurdî ENKSê berevanî û xebatê di ber de dike ku bêjin berev çareserbûnekê ve herê ji aliyekî ve ENKSê dikeve Pêşiya hemû de hemû êrîş dikin û devê xwe dibare de divekin. Sedem jî çi ye ji ber çi wilo lê dikin? Spas, silav û rêz ji bo te û temaşevanên te û yên karmendên arkê. Min ez dibêjim ji xwe ciyê kurd dibêjin ciyê hêvî ya ciyê gazindê ye. Hêvî di Encûmena Niştîmanî Kurdî de heye û her wextî jî Xelkê me û derdora me hêviyên meztir û baştir ji Encûmena Niştîmanî Kurdî dixwazin û mafekî wan ê sirûştî ye, heqekî wan ê tebîî ye. Wextê ku her wextî jî em dibin wek dibêjê eynika miletê xwe û gelê xwe de bin û her wextî jî me bişopînê karê me û. tiştê me. Ême weke Encûmena Niştîmanî Kurdî ji xwe di destpêka şoreşa Sûrî de û di her wextê de jî wek stratejî yekrêziya Kurdî li ba me a herî cî girtiye û her wiha jî destpêkê jî wek Encûmena Niştîmanî Kurdî me xwe dît em hevbeş in bi miletê Sûrî re bi dijatiya rejîmê ev rejîma sitemkarî ku zulm û zordestî bi edalet bi wekhevî belav kir ser hemû miletê Sûrî bi hemû heta bi elewiyê xwe ve bi sunnê xwe ve bi misilmanê xwe ve bi xiristiyanê xwe ve bi kurdê xwe ve bi edalet bi wekhevî belav kir ser xelkê. Ber vê yekê jî ême me xwe dît em li kêleka opozîsyonê bin, koalîsyonê bimînin dijî vê rejîmê û berdewam bû hetanî anha û li gelek. Her derbarê opozîsyonê mamoste Newaf gelek rexne ji ENKS'ê re hatin dibêjin ji ber çi jê venakişê û ENKS rij de jî li ser û başkerê jî dibêjin em venakişin yanî ji ber çi ew rexne ji we re tên bite. Ême rexne ji xwe her wextî Tiştê wek me ji xwe nabe û kêmasî hene û koalîsyon ne di wê asta ku karibe ti biryara û qerara bide û kesên jî tê de henin car carna jê ne wek helwesta wan ne wek a me yî hinek ji wan di bingehîk şofînî mezin bûnin. Evaya hemû nabê nagê wê wata ku em bibêjin em destpêkê ême em dibêjin wek Encûmena Niştîmanî Kurdî bersiv ji wan birayên me re, wan hevalên me re, wan xelkê me yê ku me rexne dikin çima em ne tê de ne, em dibêjin em bi xwe opozîsyon in, em bi xwe koalîsyon in, em bi xwe muareze ne, wexta ku erebek nebû muareze em muareze bûn û tevgera siyasî Kurdî Hevqas sal dîroka vê rejîma Beis heps û zindan û îskenc û talankirin û wêrankirin û kuştin me hemû bi şêweyî îskencî ji ser destê vê rejîmê dîtiye. Ber vê yekê bo silûkê, bo gotina, bo helwesta şexsekî nagê wê wata ku em ji koalîsyonê bên vekişandin. A duwan Yan em ê li ba rejîmê bin ya em ê li ba koalîsyonê bin. Ber ku mêza guftogoyê du tîm tê de ne, du ferîq tê de ne. Ew ferîqana yek koalîsyon e yek rejîm e. Maqûl nîne em wek kurd herin aliyê vê rejîma ku min destpêkê got çiqas zulm û zordestî bi serê miletê Sûrî bi temamî aniye em herin. Ême ji bo pêşeroja Sûrî Em hevbeş in bi opozisyonê re, em hevbeş in ji bo çarenûsa û çareseriya Sûriya pêşeroj. Sûriya pêşeroj em ê şerîk bin bi avakirina wê de Baş e, proja netewî ya ENKS'ê ku roj de li serê dibêje, ew proja we ye ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê. Heta weke niha tenazul jê kiriye ji xal newê fî sebîl Berjewendî netir yanî bi hev guhartina tişek yan jî projeya xwe xal bi xalê xwe bicî dikê? Tu carî tu carî ji xwe tenazul ji mafê mileta nabe, mafê mileta hebûna wê û Belga di navbera me û opozîsyonê de heye, daxuyaniya civîna Riyad do heye, diyar e her tiştê wê diyar e. Ew ê mafê miletê me tu carî tenazul jê nabe, heq jê nabe weke şerîkekî sereke û şerîkî Şerîkê esasî ye em dibêjin di pêşeroja Sûriya de. Tu carî tenazul bi tê de nabe, bes car carna jê tu ser guftogoyê, diyalogê tu nikarî xwe dûrî diyalogê bikê, xwe dûrî guftogoyê bikê, her wextî jî guftogo û diyalog ew a a çareserî, çareserî dawiya wê çiqas şer çêbê, çiqas kuştin çêbê, çiqas telan bibê, dawiya wê wê li ser mêzê çareser bibê. Çareser heger ser asta koalîsyonê û nav wan de Kurd û rejîmê bê heger ser asta me bi xwe bi xwe bê weke guftogo û diyaloga. Kurdî bi xwe bi xwe yekrêziya mala Kurdî, ew yekrêziya mala Kurdî ê me wek armancê me bû û destpêkê jî me gotibû û me tu carî jî gavek nedayî paş bo yekrêziya mala Kurdî ji ber ku em dizanin bi qasî em yek bin em ê hew qasî bi hêz bin û bi qewet bin û ê hew qasî jî em ê karibin doza xwe meztir bikin. Lê belê wextê ku em lewaz bin û em kêm bin û hinekî doza me jê dakeve. Ji ber vê yekê me rêkeftin, sê rêkeftinê sereke di bin serpereştiya Cenabê Serok Barzanî de li Herêma Kurdistanê Hewlêr yek û Hewlêr didu û Duhok me kir û hêviya me ew e anha ev tiştê ku niha dibê bi dawî bê û bi serkeftî bê. Baş e mamoste Nav. Eger em bên aliyên ku bêhtir kêşeya ji ENKS'ê re çêdikin. Alî ku bixwazin kêşeya, kospa, muşkila pêşiya ENKS'ê de çêbikin kî ne û alî bêhtir dixwazin navbera we û alî ne din de germ bikin. Mebesta we jî çê ji ber çi dixwe berdewam şerê ragihandinê ENKS'ê tê kirin ku bêhtir kêşe jê re çêbin, zehmetî li pêşiya yê çêbin. Ez dibêjim kesê ku vê dike ê ku berjewendiyê kurdî ne cî girtîne li ba wan. Ê ku naxwazin yekrêzî bibe. Ê ku zirara wan di yekrêziya kurdî de heye. Her wextî jî çi kesê ku bixwaze di warê civakî de ne warê siyasî di warê civakî de ê xêrxwaz ew e ê ku karibe du terefa bigihîne hevdu. Ne herê nakokiya mezin bike û şer bike û wê bike. Ême hêviya me ew e em karibin bi rastî jî yekrêzîkê em çêkin. Em yekrêziya me ne dijî tu dewletên herêmî ye û ne dijî tu dewletên dewletên dinyayê ye û ne dijî tu Pêkhatiyê Sûrî ye û ne dijî tu aliya ye. Ême wekû Kurd em armancê me ye em yekrêziya xwe zûtirîn wext çareser bikin û em karibin bi yek dengî ka çawa anha rêveberî karê di li ser erdê baş cî girtiye ême jî li ser asta di rapora we de hat li ser asta Koma Navdewletî Encûmena Niştîmanî Kurdî Nûnera di ser mêza Koma Navdewletî em karibin bi hev re bi yek dengî bi yek helwestê karibin kêşeyê ku di navbera me û hinek cîranên me hewrên me hebin em çareser bikin û em bikin û kêşeyê di navbera me û koalîsyonê jî em temam bikin û dawî bînin û em karibin bi rastî şireketîk heqîqî û sibî bihêzekî Û bi yek rêz û bi yek helwest û bi yek dengî em karibin nûneratiya miletê xwe bikin ser hemû astan. Gelek spas ji bo birêz Newaf Reşîd endamê nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûrî û tu li gel min bûyî gelek spas. Li navenda bajarê Qamişlo Rojavayê Kurdistanê îro serê sibehê dengê teqînekê hate bihîstin, jêderên xwecihî ragihandin ku dengê teqînên Teqîne ji taxa Enterî hate bihîstin, piştre diyar bû ku ji derencama teqîne bombeyeke dengî bû. Heman jêderan tekez kir ku tu ziyanên canî û madî nehatine tomarkirin. Du welatiyên bajarê Kobanê di çemê Feratê de bin av bûn û tê de xeniqîn ji derna xwecihî ji bajarê Kobanê belav kirin ku duh du welatiyên bajarê Kobanê bi navên Werda Mihemed ya temen 35 salî ku xelkê gundê Qere Mexe û Osman Mihemed Esed ku bavê çar zarokan bû û ew jî xelkê gundê Mekitlê ye di ava Feratê de xeniqîn. Di bombeyeke çandê li parêzgeha Reqqayê teqiya. Çalakvanên parêzgeha Reqqayê belav kirin ku duh bombeyeke çandê li taxa Beyada teqiya û di encamê de jî zarokek birîndar bû bo nexweşxaneya niştîmanî ya Reqqayê hate veguhastin. Li Herêma Kurdistanê Wezareta Navxwe qadaxeya hatinûçûna giştî di rojên cejna Remezanê de ragihandin û biryar e. Biryar wê hemî firoşgeh û dukanên xizmeta giştî jî li xwe bigire. Li Herêma Kurdistanê qedexeya hatin û çûna giştî di rojên Cejna Remezana Pîroz de hate ragihandin. Di daxuyaniyekî de ku navê hejmara 35 ji sala 2020 li xwe digire, roja Duşemê 18 Gulana 2020 Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ragihand, wekû cîbicîkirin bi biryara Wezareta Tenduristiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê hejmara 4714 rêkeftî Nîsana borî û ji bo tenduristî û silametiya giştî ya welatiyan, qedexeya hatin û çûna giştî li hemî parêzgehên Hewlêr, Silêmanî, Duhok û Helebçe û rêveberiyên serbixwe li Germiyan û Raperîn li Herêma Kurdistanê bo 72 demjimêran hate ragihandin. Li gorî heman biryarê ji yekem roja Cejna Remezana Pîroz de biryar dikeve di warê cîbecîkirinê de û her kesê qedexeya çûn û hatinê binpê bike dê li gorî daxuyaniya hejmara 19 ya sala 2020 were sizadan. Li gorî Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê hemî nanxane û firoşgeh û dukanên xizmeta welatiyan ku biryara qedexeyê beriya niha ew li xwe nedigirtin, ji yekem roja cejnê ve biryara qedexeya hatin û çûnê wê wan jî bo 72 demjimêran li xwe bigire. Bi tenê biryar dermanxaneyên nûbedar li xwe nagire. Her wiha biryara Hikûmeta Herêma Kurdistanê otombêl û alavên veguhastinê yên hêzên ewlehiyê û tîmên tenduristî û otombêlên hawarçûnê li xwe nagire. Û çûn û hatina di navbera Herêma Kurdistanê û parêzgehên Iraqê de jî ji 20 vê mehê ta bi destpêka Hezîranê dê qedexe be. Wezareta Tenduristiya Herêma Kurdistanê derengê şeva yekşema borî ragihandibû ku di berdewamiya pêşkênîn û lêgerîna li dov lêgumankiriyên koronayê de li Silêmaniyê neh rewşên din yên nû hatine tomarkirin. Li gorî amarên fermî yên Wezareta Tenduristiya Herêma Kurdistanê heta amadekirina vê raportê 414 kes bi vîrusa koronayê ketine û 385 kes jê baş bûne û 5 kesan jî jiyana xwe ji dest dane. Şandeya Navdewletiya Taybet ji bo Sûriyeyê dibêje danûstandinên Rûsî Amerîkî roleka wan ya sereke di çareserkirina krîza Sûriyê de heye, daxwaza berdewamiya her du aliyan dike. Şandeyê Navdewletiyê Taybet ji bo Sûriyê daxwaz ji Rûsya û Amerîka dike, danûstandinên girêdayê çareserkirina krîza Sûriyê berdewam bikin. Roja Duşemê 18 Gulana 2020 Şandeyê Navdewletiyê Taybet ji bo Sûriyê Geir Pedersen daxwaz ji Rûsya û Amerîka kir ku danûstandinên girêdayê û çareserkirina krîza Sûriyê û bi destveanîna sûdeka bêhtir ji hin hêmeniyan li Sûriyê niha heye berdewam bikin. Di civîna Encûmena Ewlehiya Navdewletî de roja Duşemê Pedersen got ku gelek derfetên guhartinê ber bi çareseriya siyasî ve li Sûriyê ji destpêka şer ve têk çûn. Huşyarî da û got ku piştî wan derfetan tundûtîjiyeka tên û kirin û hemî helwêst jî tundtir dibin. Pedersen amaje kir û got, hevdemî hûn hêmenî û aramiya heye û metirsiya hevbeş ji koronayê û rêxistina Daişê û berdewamiya azarên gelê Sûriyê. Dixwazim bi tundî tekez bikim, pêwîstiya nûkirina alîkariyên navdewletiya giştî û avakirina baweriyê di navbera aliyên navdewletiyên peywendîdar û gelê Sûriyê de derbarî bi destxistina pêşketinekî heye. Pedersen serbar kir di baweriya me de danûstandinên Rûsî Amerîkî roleka wê ya sereke heye û daxwaz dikim di vê yekê de berdewam bibin. Li gorî ajansa RT belavkirî şandeyê navdewletiyê taybet ji bo Sûriyê daxuyanî ku tevlî xala navborî divê hewlên Esîtana bi beşdariya Rûsya û Tirkiye û Îran yek bibin. Her wiha divê hewlên grûpa piçûkkirî derbarî Sûriyê jî ku Amerîka, Fransa, Brîtanya, Almanya, Misr û Urdun û Siûdiyê jî li xwe digire werin yekkirin li jêr nerîna Neteweyên Yekgirtî. Li kampa Kawrogoskê ya penaberên Rojavayê Kurdistanê jineke Kurd tenûrek dirust kiriye û nane tenûrê jî dirust dike. Kameraya me serdana mala wê kiriye û li gel wê jinê çawaniya hezirkirina nanê tenûrê û çima wê jina Kurd ew tenûr ava kiriye ji nêzîk ve şopandiye kampa were bibîst. Dayika Şerîf jineka Kurd e ji devera Aliyan ya bi ser Dêrika Rojavayê Kurdistanê ve ye û di dema niha de li kampa Kewrogoskê ya penaberên Rojavayê Kurdistanê ku dikeve gundewarê Hewlêra paytext dimîne. Dayika Şerîf tenûrek li pêşiya mala xwe di nava kampê de dirust kiriye û nanê tenûrê ji bo malbata xwe lê dixe. Dayika Şerîf tevî temenê wê yê mezin û ew di karê xwe yê malê de û xizmeta malbat û zarokên xwe de berdewam e. Wekû her dayikeka Kurd ku dibîne erke lê ser şanê wê ku ew xizmeta malbata xwe bê rawestandin bike. Dayika Kurd her dem bi rêya karê xwe malbat û çand û kultur û miletê xwe wekû ew dibîne ew diparêze. Dayika Şerîf di meha Remezanê de dirustkirina nanê tenûrê li cem wî bûye karekî sereke. Wekû çawa xelk di meha rojiyê de şîva xwe hazir dikin, dayika Şerîf jî hewl dide ku wî nanê tenûrê yê germ li ber şîva malbata xwe dane. Dayika Şerîf ji bo Radyoya Rêbaz behsa çawaniya hazirkirina xwe ji bo dirustkirina nanê tenûrê dike. Her wiha behsa serdema berê û çawenan dirust dikirin û dibêje, Serdema berê girêdana civakî û hezkirina xelkê ji hev re di wî demî de bêhtir bû. Em ê hevê tirşê xwe kime nav qedehek av de. Ez ê lixumînim û ez ê avdê xwe kime teştê de û xuya xwe û ez ê hevîrê xwe ez ê stirhim. Û ez ê lixumînim şixulê saetekê saet û nîvekê. Ez ê wezên hevîrên tirş bû, ez ê çim, ez ê girkê xwe deynim, ez ê çim tenûra xwe derim. Heta tenûran bi hurtî girkê min jî ewro xweşik çêbin û ez ê çêkim. Gund serê sê çar mala de tenûrek hebû. Ser dorê disekinî. Me yanî em ê çin dora xwe deynin, erdê xwe deyne ber heta dora me were em ê çin tenûra xwe derin, em ê xwe çêkin. Xwedê xweş bû hingî. Bi rastî jî hingî xweştir bû ji niha. Ya erê niha rehetî paqijî heye, bes hingî xweştir bû. Piştî ku dayika Şerîf hevîrê xwe hazir kir, berê xwe daye tenûra xwe da ku dest bi dirustkirina nanê xwe bike yan jî ku dema dibêjin nanê xwe bipêje. Dayika Şerîf behsa wê yekê jî dike ku hemû corê nan li nava kampê de hene, lê dilê wan bêhtir diçe nanê tenûrê. Wekû ew jî dibêje, me bêriya nanê tenûrê kiriye. Me ji kêfa xwe re dilê me çûyê de me got em ê çêtirê me hez nanê tenûrê kir. Ev xwe nan firnê de kampê de zehf e. Yê firna stûr heye, yê tenik heye, tenûr hene. Xelkê ji xwe re tenûr çêkirine. Yê camêrê kêfa we jê jê re were wê ên ji xwe re çêkin. Xwedê dilê me çûyê de me rabû ji xwe re çê tenûr me çêkir. Me kire erdê de me got camêrê heme. Kî camêrê dilê we herî de bila werin ji xwe re çêkin. Herdem kesên bi temen yên ku jiyana serdema berê derbas kirine, çavên wan li ser her karekî kevn heye. Yan jî bi dîtina her karekî ku serdema berê li bîra wî bîne, ew pê keyfxweş dibin û gernijîna xwe jî didin xuyakirin. Bavê Şerîf jî dibêje, Nanê tenûrê di dema berê de ku dihat dirustkirin, tama wî bêhtir hebû, ne wekî ku nanê niha tê dirustkirin. Û behs jî dike ku wan ew tenûr dirust kiriye û her kesê bixwaze bila ji xwe re nanê tenûrê lê bixe. Me ev tenûre hat çêkir di em ev demê wextê berê de tenya nanê tenûrê xweş bû, tehm bû, mihot xwar. Ha ne wekê niha ye meselên nanê firnê heke yê kîsika ye. Ha bis nanê tenûrê te dî ev tenûr me çêkir ji bo camêr wey xêr bin çi nayên nanê vê tenûrê bixwin xêra me jî ji tiran jê bê. Nameya dayika Şerîf û bavê Şerîf ji dirustkirina vê tenûrê ew e ku çand û kultura xwe ya kevn biparêzin û dîrokê li bîra xwe bînin. Û dixwazin ji nifşê nû re jî vê çand û kulturê bidin naskirin û herdem li mejiyên wan de bimîne. Her wiha dixwazin jiyana zehmet ya dayika Kurd di ber malbata xwe de derbas kirî herdem li bîra zarokên wan bimînin. Lîlaf Badir, Kampa Tewrogoskê. Bi vê awayê em gihiştine dawiya bultenê berî bi dawî hatinê dubare ser nûçe. Diyardeya şewitandina zeviyên çandiniyê li Rojavayê Kurdistanê berdewam e û heta weke niha nêzîkî 6000 donim hatine şewitandin. Îro bihayê yek dolarê Amerîkî li hember lîreya Sûrî gihişte 1800 lîreya Sûrî. Kelûpelên xwarinê li Rojavayê Kurdistanê bi awayekî berçav giran bûne. Peterson daxwaz ji Rûsya û Amerîka kir ku danûstandinan derbarê Sûriyê berdewam bikin. Her şad bin.